Dem baş xwendekarên hêja, rewşa we çi ye? Ez mamoste Sumeya bi we re me, mamosta zanistên civakî refa şeşemîn. Em hêvîn in em wanê xwe bi şêweyekî serkeftî bi hev re derbas bikin. Wana me yekemîn ser zanistên civakî ye. Yanî em ê navê pirtûka xwe em nas bikin. Berî em agahiya em nas bikin divê em zanibin çi wateya navê pirtûka me ye. Pirtûka me bi navê zanistên civakî ye. Ew zanistên civakî çi ne? Zanista civakî têkiliya mirov mirov re û mirov bi civakê re û mirov bi hawirdorê re hawirdorê re ji xwe lêkolîn dike. Bi zanistên civakî yanî bi riya zanistên civakî em hawirdora xwe nas dikin, em cîhana xwe nas dikin, heman demê de em ziman û çandên din jî em nas bikin. Yanî ku em bixwazin em çandekê em nas bikin ya em zimanekî biyanî em nas bikin ya em cîhana xwe bi xweşik nas bikin em ê li zanista civakî vegerin. Gelek pirs dikevin serê me de. Dikevin serê we de, dikevin serê me de, dikevin serê civakî çi, civakê de. Ew pirs çi ne? Hemwelatiyê em bêjin mînak, hemwelatiya azad çi ye? Heman demê de çi taybetmendiyê wê ne? Em li xwe vedigerin û em pirs dikin, em ê çawa bibin hemwelatiyeke azad? Em fêrî van em fêrî van agahiyan dibin. Em bi çi riyê fêrî van agahiyan dibin? Di riya dîroka xwe ya rast di riya erdnîgariyê de, di riya felsefeyê de, di riya derûnasiyê de, di riya aboriyê de û di riya gelek zanistan de em digihên bersiva van pirsan. Em dikarin van zanistan hemî em komî hev bikin bi navê zanistên civakî. Ji xwe di vir de bi kurtasî em dikarin bêjin tiştên ku bi mirov û civakê re têkildar in ev dibin mijarên civaknasiyê. Ji xwe her tim çi guherîn û pêşketinê ê ku di civakê de çêdibe di riya zanistên civakî û bi naskirina zanistên civakî çêdibe. Em wisa em fêrî zanistên civakî dibin. Em dîsa dubare bikin, zanistên civakî çi ne? Têkiliya mirov bi mirov. Em bêjin têkiliya Mirov bi mirov mirov bi civakê re û mirov bi hawirdorê re Çi dike? Lêkolîn dike. Di encama vê lêkolînê de em çi nas dikin? Em hawirdorê nas dikin. Em çi jî nas dikin? Her bijî ji we re. Em cîhana xwe jî nas dikin. Dîse em ê dubare bikin em çi jî nas dikin? Me tiştên din jî got. Me behsa her bijî ji we re ziman jî me kir û me behsa çandên biyanî jî me kir. Her bijî ji we re. Di vir de em di riya zanistên civakî me her hawirdora xwe me nas kir, me cîhana xwe nas kir, me çand û zimanên biyanî jî me nas kir û em fêrî wan jî bûn. Ji xwe em dîse em dikarin bêjin çi guherînê û pêşketinê ê ku mirov di jiyanê de çêdike em bi riya zanistên civakî em nas dikin. Ji xwe me di destpêkê de me got hin ew ji wan zanistên ê civakî çi ne? Me di destpêkê de me got dîrok. Em ê niha ka li ser dîrokê biaxivin. Ji wan yek ji wan zanistên civakî çi ye? Her bijî dîrok. Ka em li ser dîrokê bisekinin. Çi zanebûna me dîrokî? Dema em bêjin dîrok, em agahiyê xwe agahiyên cem me hene. Yani em îsal em refa şeşan e. Ji refa yekê di heta ana em agahiya dibin ser dîrokê. Di heman demê de di malbatê jî ser dîrokê gelekî tê axaftin. Ev zanebûna me ji ku tê? Ji zanistên. dîrokî tê. Dîrok li ser çi disekine? Dîrok li ser çi bûyerên gok çêbûne, sedem û encamên wan çi dike? Lêkolîn dike û Çi bûyerên ku çêdibe di dîrokê de sedem û encamên wan tîne holê. Sedem û encama tîne holê di heman demê de têkiliyê navbera wan de jî eşkere dike. Jixwe di navbera paşerojê de û roja me ya îro û pêşerojê de wek pirekê çêdike. Çawa pirekê çêdike? Ji me re paşeroja me ronî dike. Paşerojê de ez ne hazir bûm. Çi bûyer çêbûn, çawa çêbûn, sedemê wa çi bû, encamê wa çê bû, bandora wa heya roja îro li me û li civaka me çi ye ji me re ronî dike. Roja me îro jî ji me re şîrove dike. Ji me re dibêje îro çi ter çêdibe û ji bo pêşeroja me jî ji me re rêyek riya rast nîşanî me dide. Di vir de di heman demê de zanista dîrokî çi kesên ku di pêşketina a dîrokê de bandor bûne wan jî ji me re dide nasîn. Em dikarin bi giştî em bêjin dîrok mejiyê civakê ye. Yanî mejiyê mirov, mejiyê civakê ji ku tê? Ji dîroka wî tê. Dîroka a xweşbîrkirinê yan jî xwe jê dûrxistinê tê wateya ku mirov xwe ji mejiyê xwe û ji mejiyê civata xwe dûr dixe. Dûrxistina ji mejiyê xwe dibe xeteriyek pir mezin ji mirov re jî û heman demê de ji civakê re jî. Li ser vê gotina me zanyar wiha dibêjin, Dibên çi? Dibên çi kesê ku dîroka 3000 sal nizanibe ew kes rojane dijî û kesê ku rojane dijîn ew kes hatine bişaftin û di heman demê de jî ji civaka xwe dûr ketine. Em dubare bikin, di dîrokê de zanebûna me A dîrokî, zanebûn ji ku tê? Ji ku tê? Em bêjin her bijî ji were ji zanistên dîrokî tê. Ev zanistên dîrokî çi bûyerê gok çêdibe? Bûyerê gok çêdibe çi derdixe? Sedem û her bijî ji we re encam derdixe. Ev sedem û ev encam jî ji me têkiliyên wan têkiliyan eşkere dike. Çi jî dike? Pêşeroja paşeroja me ji xwe ronî dike, ser paşerojê disekine. Û li ser her bijî roja me ana û li ser çi jî xwendekarên hêja li ser pêşeroja me jî disekine. Ev xal ez hêvî me hatibe fêmkirin. Ana em ê werin zanista dîrok me bi dawî kir, em ê herin zanista a duyem zanista a erdnîgariyê ye. Erd nîgarî. Em ê behsa erdnîgariyê bikin. Mijara herî sereke di erdnîgariyê de hûn dizanin çi li xwendekarno. Mijara herî sereke her bijî ji we re rû erd e. Dema bên erdnîgarî em behsa rû erdê dikin. Kî dizane kî ser vê rû erdê de jiyan dike? Tamam zindî mirov jî jiyan dikin û heman demê de zindiyên din em giş bi hev re jiyan dikin. Dê bi alîkariya xwezayî û bi alîkariya rûerdê em çi nas dikin? Em têkiliya mirov bi xwezayê re nas dikin. Di encama vê naskirinê em digihêjin naskirinek din ew jî parastina hawirdorê. Di encama van têgihiştina de bi tevahî em digihêjin digihêjin ku naskirina çalakiyên mirovî û aborî. Jixwe erdnîgarî rolekê dijî dilîze di warê cihbûyînê de. Di cihbûyînê de erdnîgarî roleke yan jî cihekî stratejîk digire. Mînak ji me dibêjin dibê mirov berî 7 milyon sal bi şêwayekî koçber jiyan dikir. Bi cih nebûbû. Çima dibêje cihekî xweş ji bo cihbûyînê nedîtiye. Dibê heta serdema qeşaya çarem li Mezopotamyayê li Hîlala Zêrîn bi cih bûye. Em wek agahiyekê bêjin Hîlala Zêrîn di Rojhilata Navîn de cihekî pir stratejîk digire. Di vir de ji xwe em herin xalek din jî di şeran de jî erdnîgarî roleke yan jî cihekî pir stratejîk digire. Dibêje erdnîgarî çi şerê wek çêdibe, naskirina erdnîgariyê û şert û mercên erdnîgariyê rolekê pir mezin digire. Dibêje fermandarê herî baş fermandarê fermandarê ê zîrek ew e ku şert û mercên erdnîgariyê baş bizane. Ji xwe mînak ji me re heye dibêje Napolyon di dema di sala 1812 de dema êrîşî Rûsyayê kir dibêje artêşa hejmara artêşa wî 420,000 leşker bû. Di demekê pir kurt de nêzîkî Moskoyê bû lê ji ber ku şert û mercên erdnîgariya Rûsyayê pir nas nekiribû di zivistanê de artêşa wî şikest û bin ket ew ji ber ku şert û mercê wê erdnîgariyê baş nizanîbû Napolyon tenê bi 50,000 leşker vegeriyan Fransayê. Dibêjin jî di heman demê de di şerê cîhanê a duyem de Hitler artêşa Hitler a Almanya jî di heman rewşek wisa derbas dibe. Em dubare mijara sereke a erdnîgariyê çi ye? Her bijî. Rû erde. Kî ser vê rû erdê dijî? Mirov û kî jî û zindiyên din. Mirov û zindiyên din. Em bi alîkariya xwezayê û rûerdê bi alîkariya xwezayê û rûerdê em çi nas dikin? Em têkiliya mirov bi çi nas dikin? Em têkiliya mirov bi xwezayê re nas dikin. Em digihên çi encamî? Em digihên parastina hawirdora xwe jî em nas dikin. Encama vê giştî em digihên encamekê em çalakiya mirovî û aborî em nas dikin. Em nas dikin. Dîs jî me got erdnîgarî cihekî pir stratejîk di cihwarbûnê jê dilîze û di heman demê de çi şerên ê ku çêbûne û ê çêdibin jî rolekê pir mezin dilîze. Ana em ê vegerin xala sisiya. Em ê behsa me dîrok nas kir, me erdnîgarî nas kir, ana em ê herin xala sisiya ew xal jî erdkolan an jî arkeolojî. Erdkolan an jî arkeolojî. Erdkolan çi ye? An jî arkeolojî çi ye? Erdkolan ew jî lêkolîn e. Lê em lêkolîna çi dikin di erdkolanê de? Em li çi digerin di erdkolanê de? Li çand û şaristaniyên ê kevin lêkolîn dike. Em ê ev zanyarên ê erdkolanê dema ku li çand û şaristaniyên kevin lêkolîn dikin, li di çi riyê de lêkolîn dikin? Bi riya amûr û bermahiyên hunerî. Ji xwe van amûr û bermahiyên ê hunerî ji hêla çand û huner û dîrokê ve lêkolîn dike. Yanî çand bi şêwayekî li bi riya çandê re lêkolîn dike, bi riya narîna a û lêkolînên dîrokî jî lêkolîn dikin û di riya hunerê jî de lêkolîn dikin. Ev lêkolîn çima çêdibe? Ji bo ku ji me re dîrokê ronî bike. Em dubare bikin. Erd kolan an jî arkeolojî çawa li çi digere? Li çand û şaristaniyên kevin lêkolîn dike. Çand û şaristaniyên kevin lêkolîn dike. Çi jî van lêkolînên xwe li ser çi bingeha? Li ser bingeha di yan jî biriya amûr biriya amûr û bermahiyên hunerî lêkolîn dike. Biriya amûr û bermahiyên hunerî lêkolîn dike. Bi çiriyê jî bi riya amûr û berhemên em bêjin bi riya amûr û berhemên hunerî hunerî lêkolîn dike. Bi çi riyê jî lêkolînê xwe dike? Bi riya me got ji hêla çi jî lê vedigere ji hêla çandî, hunerî û dîrokî tê lêkolînkirin. Ji hêla çandî, hunerî û dîrokî tê lêkolînkirin. Dixwazin armanca wan ji va lêkolîna çi ye ku dê dîroka me ronî bikin. Dîrokê ronî bike. Armanc ji vê lêkolînê ku dîroka me ronî bibe. Li vir em ê bên ev xala sêyem bû artkolan ana em ê werin xala çaremîn. Xala çaremîn li cem me zanista çaremîn. Zanista me a çaremîn antropolojî. Me artkolan arkeolojî me bi dawî kir ana em ê werin antropolojî. Antropolojî ew jî li ser lêkolînan sekinin. Lêkolînî ew jî li artkolanê ew jî karê wî jî artkolan e. Lê ew çi digere? Li hestiyên mirovan digere. Hestiyên mirovan ji hev dixe û ji hev cuda dike. Bi lêkolînên bi lêkolînên xwe van hestiyan çi dike? Dide ber hev. Van hestiyan dide ber hev ji bo çi? Ji bo ku hevbeşbûna wan jî û cudabûna wan kesên wan mirovên ku di dîrokê de jiyane nas bikin. Em ê dubare antropolojî ew jî lêkolîn e. Lê çi lêkolîn dikin? Hestiyên mirovan. Hestiyên mirovan lêkolîn dike. Çawa di çirgê de hestiyan ji hev dixe û çi dike jî û cuda dike. Ji hev dixe û cuda dike. Piştî bi lêkolînan çawa dikin van hestiyan dide ber hev. Bi lêkolînan Bi lêkolînan van hestiyan dide ber hev. Li çi encamî digere? Antropolojî ku ev hestiyê mirovan derxist û ji hev cuda kir û danî ber hev, dixwaze bigihêje encamekî. Ew encam çi ye? Ku hevbeşbûna û cudabûna mirovên ku di dîrokê de jiyane nas bike. Hevbeşbûn. Û cudabûna mirovên di dîrokê de jiyane nas bike. Xwendekano ev binerin ka em ê hevrûkirinekê di neqeba navbera artkolan de çêkin û antropolojî çêkin. Em dibînin dema em hevrûkirinê çêdikin em dibînin her du zanist jî lêkolînê dikin, lêkolînê çi dikin? Artkolanê yanî li tiştê bin erdê digere. Artkolan an jî arkolojî li çi digere? Li çand û şaristaniyên kevn digere. Lê antropolojî ne li çand û şaristaniyên kevn digere. Antropolojî li hestiyê mirovan digere. Bi çi riyê artkolan li çand û şaristaniyên kevn digere? Di riya hemû çi amûrên êgo di encamê artkolanê derdikeve û çi berhemên hunerî êgo derdikeve lêkolîn dike. Lê antropolojî çawa dike? Ew hestiyên ku di encama artkolanê derdikeve wana ji hev dixe û ji hevdû cuda dike. Di vir de artkolan ji hêla çandî lê dinere, ji hêla hunerî lê dinere û ji hêla dîrokî lê dinere û lêkolîn dike. Lê antropolojî çawa dike? Bi lêkolîna van hestiyan çi van hestiyan dide ber hev. Piştî ew hestî ku ji hev cuda kir, ji niv re jî wan hestiyan dide ber hev. Di vir de artkolan encama wê, armanca wê bi giştî çi ye? Ku dîrokê ji me ronî bike, lê antropolojî çawa dike? Dixwaze civakbûyîna berê ji me re derxîne holê. Yanî hevbeşbûn û cudabûna wan mirovên êgo di dîrokê de êgo di dîrokê de jiyaye ji me re nas bike. Wiha em digihên em nagihêjin dawiya zanistan em ê di waneya xwe duyemîn de em ê wan zanistan berdewam bikin lê em wiha digihêjin dawiya wana me ya îro. Em lêvegerekê kurt û xurt em derbas bin me got zanista civakî wateya wê çi ye? Têkiliya mirov mirov re, mirov bi civakê re û mirov bi hawirdorê re lêkolîn dike. Dema ku em bixwazin em xwe nas bikin, em di riya vê zanistê dişxwe em hawirdora xwe nas dikin, em cîhana xwe nas dikin, em ziman û çandên biyanî em nas dikin. Dema ku em bixwazin em hemwelatiya xwe em nas dikin, em azadiyê bi xwe em nas dikin, wateya azadiyê çi ye, em ê çawa bibin mirovin azad. Yanî ev têgehên êvê civakî dema ku mirov li xwe digere û civak jî li xwe digere, em ê di riya Rêyên pêşiya me hene ku em nas bikin di riya erdnîgarî be, dîrok, aborî, felsefe, derûnasî û gelek zanistên din. Ev hemû zanistana zanista civakî dixe hundirê xwe de. Yanî em bêjin çi mijarê girêdayî bi mirov. û bi civakê re ew mijarên ê zanistên civakî ye. Me got hin ji zanistên civakî çi ne zanista dîrokî ye. Dîrok em zanebûna xwe dîrokî giş ji zanista xwe yî dîrokî em dibin. Dîrok çawa dike bûyerên êgok çêbûne ji me lêkolîn dike sedem û encamê îna derdixin holê û wan bûyera ji me re eşkere dike. Em dikarin dîsê bi kurtasî em bêjin dîrok mejiyê civakê ye. Kesê ku xwe ji dîroka xwe qut dike xwe ji mejiyê xwe jî qut dike xwe ji mejiyê civakê jî qut dike. Zanista a duyem a me em ser sekinîn ew zanista erdnîgariyê ye. Erdnîgarî çi ye? Me got mijara wê sereke rû erd e. Rû erd ser wê rû erdê kî dijî? Mirov û zindiyên din bi hevdû re dijîn. Bi alîkariya xwezayê û bi alîkariya rû erdê em hawirdora xwe em parastina hawirdora xwe nas dikin û em hemû bi va têgeha gişa em em çi jî nas dikin çalakiya mirovî û aborî jî em nas dikin erdnîgarî roleke pir mezin di cih warbûnê de jî dilîze di heman demê de di şeran de jî roleke pir stratejîk û cihekî pir stratejîk jî digire. Me got zanista a sêyemîn çi bû? Artkolan an jî arkeolojî bû. Ev zanist çi lêkolîn dike? Çand û şaristaniyên kevn lêkolîn dike di riya amûr û berhemên ê hunerî de lêkolîn dike. Ji hêla a çandî jî lê dinere, ji hêla hunerî jî lê dinere û ji hêla dîrokî jî lê dinere. Armanca wê ji xwe ji me re dîrokê ronî bike. Xala me a çarem yan jî zanista a çarem çi bû? Antropolojî bû. Ew jî lêkolîn dike. Ew jî bin erdê lêkolîn dike lê li hestiyên mirovan digere wan hestiyan ji hev dixe û ji hev dû cuda dike dûrakê jî komî hev dike û van van hestiyan ji xwe dide ber hev lêkolînê xwe dike ji bo armanca wê çi ye hevbeşbûn û cudabûna mirovên êgo di dîrokê de jiyane ji me re nas bike. Em wisa digihên dawiya waneya xwe ez hêvî me xwendekarn û we bi şêwayekî serkeftî we ji me girt hekê masî jî hebûn em lêborîna xwe dixwazin. Dawiya waneya me de ji xwe pirsên nirxandinê hene. Du pirs tenê ne. Pirsên me pir zelal in û pir hesan in. Niha em ê pirsên xwe yê nirxandinê em ê bibersivînin. Pirsa me yekem, zanista civakî çi ye? Me niha ka ji wer şîrove kir, xwendekar û hûn dikarin ana min bibersivînin. Temam her bijî ji we re. Zanista civakî têkiliyan têkiliyên mirov mirov, mirov bi civakê re û mirov bi hawirdorê re lêkolîn dike. Zanista civakî têkiliyên mirov bi mirov mirov bi civakê re û mirov bi hawirdorê re lêkolîn dike. Pirsa duyem, divê li gorî we pêwîste zanista civakî çawa be? Bi heval û mamosteyê xwe re gotûbêj bike. Em bêjin divê zanista civakî li gorî xweza û taybetmendiyên mirov be. Divê zanista civakî li gorî xweza û taybetmendiyên mirovan be. Ji xwe xwendekarê me yê hêja em wisa digihên daweya waneya xwe û me pirsê xwe yê nirxandinê jî me çareser kir. Em bi hêviya serkeftinê ji we re û xebat xweş.